Ev e şeş roj derbas bûn ku Cemal Seydo di zindanên Partiya PYD'ê de ye bê ku bê zanîn bê tometa wî çi ye. Ku di roja 11 vê mehê de dewriyeke asayîşên PYD'ê girtin li ser mala Cemal Seydo, endamê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS'ê li gundê Çeqilme li devera Raco û ew li gel neviyê wî girtin lê piştre neviyê wî berdan û ta niha Cemal di zindanên PYD'ê de ye. Doktor Luqman ku kurê Cemal Seydo ye û li Hewlêrê neştecî bûye, daxwaz ji wê partiyê kir ku bavê wî serbest berdin ji ber rewşa bavê wî ya tenduristî ne dirust e û gelek emrazên dil pê re hene. Yani hiro em fikrê me başqe ye te başqe em karê xwe dikin tu karê xwe dikî. Tu karê çekdarî û siyasî dikî ême karê çekdarî û eskerî em nakin em karekî siyasî dikin. Yani ma çima ji bo karek siyasî wînê werin mirova bigirin daxin hepsê û bi sala tê de bêlin. Yani hiro kalmêrek wek bavê min umrê xwe nêzîkê li 80 salî kirî yani ji ber çi werê girtin. Rêkê hena ra yani wanê ser hepsê de ra ra wanê melumat tên me ra ne wed'ê wî rewşa wî ne baş e. Yani ji ber wî wî emelê qelb meftuh kirî sê tamar dil rekibandine wed'ê wî sihî ne baş e hemî rû derman dibe gurçikê wî ne baş ne medê wî yani yani hew zerfê wek hewl didin xurfak tarî de pênc roj. Ev Cemaleddîn Seydoyî. Ebdulezîz Mecdel yek ji hevalên Cemal Seydo ye ji me re behsa dema ku ew û Cemal li zindanên rejîma Iraqê de bûn û ji me re li ser eşkenceya ku di zindanên dîtibûn diaxive. Ebdulezîz berdewam dike û dibêje ji ber ku Cemal kesekî welatparêz bû, ew tê girtin û êrîşkirin. Ji ji camêra ku wî berdin û heyfa camêrê wek Cemaleddîn biazibe. Lêno fiilen wetenî ye. Fiilen qewmî ye. Û ez hêvî dikim ji wanê xortêk ew girtine, camêrê ew girtine. Eger apoçî bin wila eger çi bin. Ez hêvî dikim ji wana ku bi çavê însanekî wetenî li wî însanî binerin. Û xasten yekê wek Cemaleddîn û siheta wî mezin e bi emir yaxî. Mezin e, ji min mestir e. Ez 70 sal im teqrîben ew ji min mestir e û nexweş. Gerek bi wî çavî lê binerin û ez hêvîdar im ku bicî bînin vê taleba me. Ev ne cara yekê ye ku asayîşên PYD'ê siyasetmedarên Kurd digirin ku beriya niha gelek caran çalakvanên Kurd girtin li gelek bajarên Kurdî. Girtina siyasetmedarên Kurd li ser destê Partiya PYD'ê berdewam e ku beriya çend rojan asayîşê wê partiyê Cemal Seydo yê ku temenî zêdetir ji 70 salî girtin. Lê pirsyar ew e ku kiryarên wiha ta kengî wê berdewam bikin û mebest ji wê çi ye? Ji bo bernama Akraman Hiso, Hewlêr.